Gelekî li ser vê min nivîsiye di meqalatê xwe de bû. Ev çîrokeha bi rastî kuleke ser dilê merov yanî xweş rehetiyê nadê merov. Dilma merov pê diştexile jî merov kulê mo nûjen dibe. Yanî 57 Kurda partiyek çêkir û milet jî dema pê hesa xwe da dorê. Mixabin sê sala neman dema ketin hebsê de ketin xîlafata bi hev re. Şaxalî Maxalî heqê hev de gotin. Piştî sê sal dî Mumesilê Berzanî hate nav wa 63 li cem'ayê rûniştin negiha nav nû. 65 parçe bûn. Di parçebûna xwe de gelekî hevdu êşandin. Piştegalî ne bê nelazimî ji hev re dibûn. Niha gazinda ji wextê niha dikin ji hindek meselen şerê di navê cana Apoçiya û Berzaniya weka ew dibêjin. Taban ez dibînim ev tebîra hene deqîq e. Ber ku Berzanî mewcûd e bi remziyeta xwe û daxwaza xelkê yanî xelkê hez Berzanî kir ne Berzanî xelk bê hemdê xwe xwe ve girêdan. Peyre 65 taban xelkê ji xwest ez bime hizbî zehmet dît ez bibim hizbî bibim hevalê te serê hizbî bikim bi ser bibim hevalê serê te bikim ez bi her doka nas bikim ez ew kîn de çi tune yanî. Di piştî ez xericî ji Darulmaanî sala heftê hingî bela xwe ji me nevekin wabû ez bûme hizbî welhasil 71 heta 73 ez bûme hizbî. Vê fetrê de min şûne mu'temerekî sala 72 li Dawidî. Xwedê dewrê min baş pêş ket û ez çûme fer'ê jî. Bes min hij tebîetê siyasetê û uslûbê wan nekir min rabû dev ji wan berda. Yanî Karê siyasî li cem Kurda ne wek karê siyasî li cem miletê zana çêbû. Yanî halek eşaîrî guhestin navê kirin hizbiyet. Meyzên bi meyzênê mesela efradê hizbekî girêdana wa peve civata de ne ala tûl, daweta de ne tev de fera de munasebata de peve rûniştîne. Şirîkatiyê pev re dikin, mirovatiyê pev re dikin. Yanî xesaisê hizbiyetê kurdî yên qels. Nuxbek di nav wa de heye yê fêhm dike, yê bîr dibe û gelekî muxlis jî di nav wa de peyda bûn demekî de û zehmetî dîtin û zehmetî kêşan. Qiyadata gelekî roşenbîr dûr xistin. Yê di hundirê hizabê xwe de jî dûr xistin. Û yê man hundirê hizabê xwe de bin destê xwe kirin û yê ji dervê ma teamulek yanî bi war nekirin wekû taqeke milete em ê vî istismar bikin ji bo feydekî jê bibînin yanî ji lewre yanî malûman li cem me hene hizbîn di wextekî de civînê xwe de ser me diştexilin û Sum'eta me nav qewaidê xwe de tê şandin ji bo xatirê kenu waweriya wan bi me neyê. Wek tecrîbe ew jî ji ber ku hinek herekinê besît me dikirin ji cumla wan me grûpê Dêrikê Seqafa Kurdî me çêkir sala 95 heta sala 2011 karekî seqafî bû û her hizb jî endamek tê de hebû. Bes ewa wilo tirsan em namê hizb naşêkin, em ê wilo munafesa wa bikin. Ew haciz bi hizbiye re daîmen heye. Xaseten ê hevê cihê merkezê mesûliyetê de yanî. Lano psîkolojîk wa heye dema tu bûyî mesûl divê tu ji mesûliyeta xwe nekevî, tu mênî cihê xwe de. Yanî tecrîba min de sala 71 me întîxab çêkirin, 72 me întîxab çêkirin. Kesin fer'î daketin, em hinik şûn fera. Dumla wa rehmetî Ehmedê Serbaz ez û wî bû. Ewê got ji fera daketin yekî wek kar nekir. Karê xwe sekinand. Û dam paqij ne wan nas kim yani. Wilo li xwe nenihan çû em fera vegaran mesela meheliyetê min wek kar nekir. Bi hêviya û bi reca û vir de û wir de heta wilo me hevdû diqirqiran. De vê jî hesab ke yê ku bê mantiqî û yê ku dibê merkezî yê ku dibê sekreter yanî wê çawa Gelekî gelekî şexsane di hala me ya hizbî de heye zêdeyî lazimiyê di her hizbî de ev heye. Bes li cem me ji qiyasa xwe ket. Ji heddê xwe ket û hizbiyet jî êşand, siyaset jî êşand. Dewr museqef re nahiştin. Ma yekî bi halê xwe Birahîm Mehmûd behsa nizanim seh 45 kitêba bi xwe dim diyekî behsa tesalî kir. Elifandiya Birahîm Mehmûd yanî vê hereka siyasî nikarî îstîab bike. Mesela ala sebîl misal. Yanî û bi dehan e. Lan ma'l ilma çend cara gotewa me rîsale ji wan re şiyandi, me rîsale şiyand ji tehalufê re me yek şiyand ji cebhe re ji bo meselê seqafî, meselê sehafî cebhe rîsala min bela kir bin enwana wichet nazar de ji xwe tehaluf dur xwedayê bêhtir em nêzîkî hebûn nedayêne. Yanî ew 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 guhdanî nebû. 95 heta 2011 em man grûpê Dêrikê Seqafî mesela yek hizbî nehat resmî nego ka we çi hûn çi ji me dikin. Wallah carkî yekî du zana min de got wilo weke weke bêhtir tabi'ê şexsî be yanî. Yanî îhtîmam seqafetê ji aliyê siyasetê ve tune. Yan divê ji cem wan bî Cerîde ê wa bûn, mecele ê wa bûn, ji te re bêjim vê taliyê hinka ji xwe radyo de çêkirin. Wala wehdê dema Smaîl de rehma Xwedê lê bê hinek ehemiyet da seqafetê bi rastî û seqafetê hinkî pêş xist di riya mecela xwe ya hîwar ve bi nisbet me jî wilo guh dida me. Yanî rehmetiyê Smaîl bihata vêdê bê me çendeka nedibihûrî. Me'al ilm Xwedê neqda Smaîl wek ya Hemîd bû, wek ya Kemal bû, wek ya Yanî wek ey însan ne ku camêr wila ev ew mesela li cem hebû, ew rih li cem hebû. Lê wela bi rastî ehzaba ne rewşenbîr. Got heçî kitêba dineqênê weke nexweşê meîdê ye. Nexweşê meîdê xwarîn kî dixwê xwarîn kî naxwê. Got kitêb divê çi tişta bê birisim hûn bixwînin. Ji teqrîben yanî me ew Ez wilo diçûm meselê. Ji lew re min gelek kitêb xwendin bi rastî. Min gelek xwendin û ji lew re zakira min a xwendinê û malûmata û xibreta min jî baş pêş ket. Yani ez muqarena xwe geleka bi hev re dikim ji vayê nivîsînê mezin ê pirtûka çêdikim. Eger zirûfê min min re alîkar ba ez ê wek wa bama û ji wa belkî bêhtir. Bica zirûfê min jî nexweş bû, ez mesûlê aîla xwe bûm. Di merhela xwendinê de ez mesûlê aîla xwe bûm. Aîla min goş bû û yetîm tê de hebû. Bavê min zû mir. 61 bavê min mir, ez deh salî bûm. Birayê min 71 mir, çar zarok û pîreka li şûn wa de man. Muanatek muanat em tê re derbas bûn. Pirsê ji Hazim Lewend bike ew ê bêjê. Me zehmetî gelek dît bi rastî. Wilo jî elhamdulillah ji aliyê xwendinê ve me baş. Mucmel museqefê Cezîrê em hemû jî têkiliya me pev ve hebû. Nexasim dema grûpê seqafî me çêkirî me hemû xwestin cem xwe ji bo muhadera bidin. Mesela Ibrahîm Mehmûd ewil mêvanê me ew bû, Ehmed Îsmaîlê me ê mesrehî dinivîsî pê re hebû, Fewaz Ebdê hebûn li Ewropa ne vê hene çûne Ewropa. Dibêjin li Yaban aşê muelim jê wezîra bêhtir e û min bihîstiye kertek jî pê re heye muelim re dewrê qadî didîde. Dema di şari'ê re her yek muxalif bî karî wî muhakeme bike. Ber ku perwerde mileta zane dike û pêş dixe. Dema medrese yê ku tê de rêberiya wê dikin serketî bin, zane bin ew cîl lê li ber destê wa jî wê wilo rabin û bi talî wê hêza milet ya zanebûnê û têgihiştê wê xurt bibe wê bêhtir rola xwe bileyîzê di pêşketina milet tev de. Ez wek mamoste meselen sulta min ser keskî nîne. Sulta min ev ez muderris bûm, ez muellim bûm. Min dersê xwe li gor qeweta xwe ez dibêjim qey tiştî ji min hat muqedime. Yanî ez bêjim belkî kes ji tulabê min nînin bikare bêje min te dikarî û te neda mesela. An te ferqî li nabeyna me û xelkê de dikir te hinek ser hesabê hinekan necihandin mesela. Çimkî şû li hev ne carna cem hinek muelîman. Tiştê ji me hatiye li gor qewata xwe me kir. Em bi hêvî ne ew cîlê ku me ders dayê wa, ev dersê me dayê wa ew jî weke gotî me fayê jê bikir û nav miletê xwe de roleka serketî û tiştê ku me kariya me gihandî wa ew jî bigihîne miletê xwe. Em hêviya xweşî ji miletê xwe re dikin. Malper Kurê min Peyman li Elmanyayê ye. Mala te wî awa ji min re malperek heciz kir. Ew gotarê min berî ha nivîsî ji beriya 2005 wela bêhtirê wa min ji 2005 û vir de min nivîsî ne êdî nivîsî hebûn bes ser înternetê gelkî berê kit û mitin wilo hinek va mecelatê kurdî de me bela dikirin na wa Gulan Erebî mesela carkê bû Cerîda Xebat hindikayî hindikayî ew hinek yê yê Kurdê Sûrî jî nexasim mecelak Jîn heye mecela Jîn ya munezema partî bû li Şamê parçê ku Nesredîn îdare dikir Ustaz Nesredîn Em hevalê me ne wilo navê wa got ew dibêjin vica hizbî wilo pişkî tehesûsê dikin. Dixwazim va gotara hemû ez bigihim hev. Çi muqabelê bi min re hatî kirin, televîzyonî bin an di rêya malpera re bê an dua de bê ez wa bigihînim hev. Mesela pirtûka xwe û heke pirtûk min dî jî ez çêkim ez tê de bigihînim. Roja em bimirin Ev turasê me bimîne ji cîlê pey me re bikar bê vegerê bixwînê me çi nivîsiye me çi gotiye rewla me çi ye ji xwe re feydeyê jê bibîne. Xwendin û xwendin. Wê xwendinê ji xwe re bikin yanî hêzek xurt pê zanebin. La riyê xwe riya xwe nas kin. Ne ez ê bêjim wa çi bikin. Ew ê ji xwe re bifikirin ka çi ji wa tê xwestin ber ku zemanê me û zemanê wa belkî ne weke hev ê weke Îmamê Elî dibêje. Em vê ji wa dixwazin.